Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu xwişk û birayê xoşevî aya tu dixwazi bê sual û cewab digel dayika xwe jina xwe biçûkêt xwe xoşewîstêt xwe bê sual û cewab biçiye biheştê tu dixwazi yan ne eger tu dixwazi guhê xwe bide min Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê Ebu Hureyre dibêjîtin her kes Pirojî bît, Es-sewmu lî we ene eczî bî, Pirojî bin eda manga Remezanê, ez dê ceza ew dêm. Ceza li wê dinyayê diyar nekiraya. Fe li ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî ez pêncşema bi rojî me, çunkî pêncşembiya Xuda xêr û şerê me dibene esmanê ku xêrê min zêdetir bit di mîzanê de gelek zêde min. Fe ji ber hindê mihale bike pêncşembiya bi rojî be, bike aîla xwe. Bo roja qiyametê li meydana heşrê Dengek dihê dêbêjîtin, Qumu idxulu cenna bi xeyrî hisabin we kitab. Hestin herne biheştê bê hisab û bê kitab. Înşallah ez û tu yek li wan în. Bes debî şola xwe bikey. Berê xwe bidê carekî dî ji dê gaz ket. Cara duwê yek dê bêjîtin axir kê ne? Bêjit ew in ewêd ku bo Xwedayê pirrojî tibûn. Bi eda manga Remezanê, rojê dîp rojê di wir. Ew dêst ne bi heştê, hestin her ne bi heştê bê sual û cewab. Wê rojê ew kelamê min dihête bîra te. Eger tu te ew şola nekiribî dê peşîman bi. Peşîman jî jî fayde niye. Wellahî miro debî debî şola xwe jî bike. Xwedê minet bi rojê me niye. Li ber hindê hîvîdar im xwişk û birayê xweştivî. Mihawele bike xwe û aîla xwe, Qû enfusekum we ehlîkum naren weqûduha nasu wel hicare, xwe û aîla xwe bibe li agirekî biparêze ku ku germayiya wê li beşera însana de hatiye. Xwişk û birayê xweştivî di gel min werin da pênşema dî û pênşemê dî jî bi rojî bîn ge aîlêd me jî. Bila Xwedê bereketê baye te rizqê me, exlaqê me, dînê me, îmana me û roja qiyametê jî bê sual û cewab çîne biheştê. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemin Xwedê ji we razî bît ew ê bilaw kete we înşallah sedeqe cariye bo we ew ê guhê xwe jî bidetê we emel pê biket jî ya Rabbî Xweda tu muwafeq kê dinya û qiyametê axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu fi emanillah.